Keda jinan durun bidurun ve guerîne pişkiriye. Jinên ku beşdarê kargeha sêwirandinê ya li mala rezan ku girêdayî rêveberiya polîtikayên jinan a şaradariya rezan nê dibin, pişkiriyê hildibêrînin û xurt dikin. Cilên ku ew sêwirandin û durutin biriya dikana alîkarî û pişkiriya ya civakiya gün ışığı digiyinin jinên hewcedar. Yaşamın belirleyici ve kurucu öznesi olan kadının Armanca me ev ku keda jinan ku di serdemên destpêkê yên dîrokê de mijarên damezrêner û diyarker ên jiyanê bûn. Were eşkere kirin û jinan di pêvajoya hilberinê de cih bigirin. Piştî ku keda wan di encama pasîvîzekirina wan de bi avakirina pergala serdest a mêran re nedîtîma. Sed û bîst jin beşdarê atölyeya sêwirandinê dibin ku şeş mehan dom dike. Em bi seya hevgirtina jinan dirûnê, naqış û sepanên sêwirandinê pêk tînin. Berhemên ku têne hilberandin li ser bîngeha hevgirtina civakî li dijî hilberîna kapîtalîst û ramana qezenç navendî ne. Modelekî nû derdixînin holê û alîkariya hevdû dikin. kolektif üretim süreçlerine aktif katılabildikleri Hilberîn û parvekirina tiştan ji hêla jinên ku beşdarê qursên li mala rezan ku girêdayî rêveberiya polîtikayên jinan e, yek ji mînakên herî girîng ên vê nêzîkatiyê pêk tîne. Jinên ku beşdarê qursên li mala rezan dibin, ne tenê wekî stajyer, lê deheman demê de wekî aktorên ku piştgiriyê hilberinên parve dikin û xurt dikin, têne cemhev. Şeşmeye em tenliva, ez pir memnunum. Em tiş nizanibûn li va em elimiyan. Zarokara xwe em evkê xwe zî davêjin sinîr stresa xwe zî. Ji bin internetê xweş e, evke hem sebra me pêtê, ji me re kêfîtê tê xweş e. Sebiyê re tişta çêdikin hîn dibin. Pir xweş e yani ji vir re cîm bên bira. Royê yani heftê dicaran tê. Em hîn dibin. Tiştê nizanbin ji hîn dibin. Xweş dibe xweşa me ji gelek spas dikim. Pir xweş ji hîn dike. Sed û bîst stajyer di hefteyekê de pênc rojan di du koman de karê xwe didomînin. Berhemên ku di kargehan de sêwirandinê de tên dirûtin, ji bo dikana alîkarî û hevgirtinê ya civakiya gün ışığı ku bi rêveberiya çand û karbarên civakî ve girêdayê têne şandin. Jin bêyî ku girêdana di navbera hilberîn û pêdiviyê de qut bikin, zincîrekî hevgirtinê ava dikin. Bi vî awayê keda jinan bi destxistina pêdiviyên civakê digire. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.